Êvar baş temaşawanên delal, êvar baş Kurdên Anatoliyê navîn. Em demeka dirêj bû ji we bi dûr ketin ji ber ku çend sedemên xêye bûn ez vegeriyam çûm welat demeka dirêj li welat mam min diya min li welat bi tenê dijî ez cem diyaxe mam di sala çûyîn li rojên dawiyê de mixabin diya min vefat kir çû rehmeta Xwedê ji ber wê demeka pir dirêj min nikanî ez bername çêkim lê îro jiyan berdewam e em îro dîsa cem evin li mala we ne hûn jî li ba me ne em ê îro dîsa mêvanekî min ê hêja heye em ê sohbetexe bikin li ser mijara me em ê îro dûr û dirêj germ û bi êş sohbeteke xe bikin mêvanekî min heye ew jî ji Kurda Anatoliyê ye bi xêr hatî keke Doktor Muhabbet Gözitox. Xêrindar bî Kekecan, êvara we xweş. Êvar xweş bi xêr hatî ser çavan. Dubare SRT jî sag be divê haberî de. Spas mala te werbijî ma hûn xweş bin selamet bin. Kekecan di destpêkê de ez dixwazim tu ji temaşawanên me re xebitî nasîn. Doktor Muhammed Gözitox kî ye, ji kî ye, li ku dijî, çi karê dike, çima doktora tîtila wî doktorî ya çi ye? Kerem ke. Belê. Navê min Muhammed Göztox e lê awayekî din ji memê mala hene têm nas kirin. Ji ber ku malbata me mala hene ye û ji me re dibêjim mala hene û gelek karên xebatên xwe bi navê memê mala hene de jî dikim. û ez di sala 1975 de li gundê Swîdî ku bi Tirkî dibêjin Yüzükbaşê yê polatliya ser Enqere hatime dinyayê. Heta 7 saliya xwe li gund bûm. Piştî ku min pola dudiyan, sinfa dudiyan em mekteba pêşîn min qedand. Piştre em çûn bajêr. Zarotiya min li Eskişehirê derbas bû li wir min xwanina xwe domand. Piştre em vegeriyan Polatliyê. Di sala 1991 de ez çûm beşa em bêjin ziraatê ya çandiniyê ya zanîngeya Enqerê. Piştre ji ber kar û xebatên xwe yên kurdewarî hatim girtin 8 salan li girtîgehê mam. Piştî ku ji girtîgehê derketim ewil beşa felsefeya zanîngeya Enqerê min qedand. Dûre beşa radyo televizyonû û sînemaya zanîngeya Enqerê min xwend. Piştre di beşa felsefeyê de min master kir. û cara dawî jî li zanîngeya Stenbolê min doktoraya xwe li ser felsefeyê kir. Tîtra min jî ji ber wê tê doktorê felsefeyê me PhD ve. Belê û ji bilî ez bêjim wan dikarim bêjim ez wergerî dikim. Karên wergerî dikim gelek kitêbên ji zimanên din wergerandin kurmancî. û her wisa min çend ez bêjim belgefîlm û kurtefîlm jî kişandin berê. û her wisa bi navê hêşîn kitêbekî min ê Helbestan 2006 da çap bû. Ez wisa nîşan bidim dibe ne wisa kekê Erê kekê heval alîkarî bidin erê. Ew hêşîn di sala 2006 de ji hêla weşanxaneya Perî ve hatibû çapkirin. Ji bilî wê jî min gelek kitêb wergerandin kurmancî. Piraniya wan jî ji Soranî ye. Kitêbên berhemên ez bêjim edebî ên Soranî min wergerandin kurmancî. Bêguman jî îngilîzî û zimanî Tirkî jî min wergerandin. û her wisa 2012 de min belgefîlmek bi navê Masîvanên Bêjiyê kişand. Ew masîwanên Mêrdînî yên ku li Stenbolê masîwantiyê dikin li ser wan min bi Kurdî belgefîlmek kişandibû. û her wisa bi navê Xalxalok kurtefîlmek min kişandibû ser zarokan. Ji bilî vê dikarim bêjim davîn berhema davîn ya ku min wergerandiye ez wisa nîşan bidim. Ya hesar piçikê bavê min Şehzad Hesen e. Roman bû ji hêla kekî Şehzad Hesen ve hatibû nivîsandin. Soranî bû min wergerand kurmancî. Belê min wergerand kurmancî ji hêla weşanxaneya Dara ve hate çapkirin. û her wisa şanonameyekî Pîremêrt hebû sala 1930 de hatibû nivîsandin.
gelek baş. Bi soranî bû jêla Pîremêrd ve hatibû Kurdistanê. Min ev wergerand kurmancî û jêla weşanxaneya peyvend ve hatibû hate weşandin. Dîsa kitêbê ku heye Pîremêrd 12 Siwarî Mêrîwanê min amadekariya wê kitêbê kir. Ev jî ya Pîremêrd e. Min hem wergerand hem jî amadekariya wê berhemê kir. Ku zanî 12 Siwariyên Mêrîwanê çîrokî Kurdistanekî pir navdar e ku Pîremêrd qaldike. Ji bîrî wê kawayê hesinkariya şêrkobê kes ev jî şano ye. Min ev jî wergerand. Gelek Soranî baş. wergerand bû kurmancî. Ev jî jêla weşanxaneya Tara ve hat çap kirin. Çap bû belav bû. Ev jî hîstrên Granyayê ya Apek Ew gelek baş e. Ew çîrok bi rastî gerek hemû Kurd bixwînin. Ew gelek nêş e. bi rastî xanimekî İngiliz nivîsan bû. Vêca min ev wergerand kurmancî û weşanxaneya Apek li Swêdê çap kiribû. Gelek berhemên din hene. Ez nikarim dehan kitêb min wergerandin ya rastî. Lê belkî dikarim wîya jî nîşan bidim. Nivîsên bijartê yên İbrahim Kaypakaya jî. Hemû nivîsên wî min wergerandin kurmancî. Süper baş. Belê jêla Umut Yayıncılık ve hatibû çap kirin. Sala 2006 Belê. Gelek berhem hene ez naxwazim qalawan bikim. û her Gelek tu gelek tijî te ji me tişnîst em nehewce em tiştekî bikin. Spas. Kekê ew ez niha deveng behsa Portugal kira tişkî dixwazim bipirsim. Em bikanin bi teva taybetî li ser ew Portugal çîrokê bernamekê çekin mayên pêş me da. Ew gelek hêja ye gerek Kurd bizane. Granyayê ne wisa? Erê. Dema bi rastî dema min ew Portugal xwand ez giriyam zanî. Ez gelek bêhişiyam hêsterên min hatin zanî. Tamaşawanan ezîz min soz da me kekê Mihemed em ê li ser wî Portûkê ji bo nasandina wî Portûkê bernameka taybet çêkin ew alîkarî me bike were bibe mêwarê me kerem kekekê. Belê. Yani gelek berhem hene hêvî dikim em ji ser hîstrên Granyayê xeber bidin. Heta hefteyek berê ez çûbûm Polatiyê çend heva wisa qalavê kitêbê nekirin. Qalavê bûyerê kirin. Tedît din û Kurdbûn, tedît Hezreti Silêman cin sürgün dikin. Ev efsaneyê ku heye û ev çîrok ji li ser vê efsaneyê ava bûye û xanimekî İngilîzî nivîsandiye. Biya min gelek balkêş e û em dikarin belkî rojekê taybetî di bernameyekî de tenê qalavê bûyerê bikin. Gelek baş. Kerem ki. Belê. Velhasıl çawa bêjim niha tenê debara xwe bi wergerê dikim. Rast doktorum li tu zanîngehê li Tirkiye zanî zehmet e mirov bikar ve bixebite. Bêtir karên wergerê dikim wisa debara xwe dikim. Wek profesyonel karê wergerê dikî? Belê. Berê çend televizyonda ez xebîtîm. Azadî TV'de min bername çêkirin. Ji bo hin televizyonan ji min karên wergerê kirin û şovekarî kirin. Lê vê gavê tenê bi karên wergerê ve mijûlim. Baş. Em niha me tu dayî nasandin tu kesekî hêjayî ji nav Kurd Anatoliyê navîn wek sterkeke dibiriqî em bi te serbilindin mala te ava. Keke na di destpêkê da kerema xwe ji me ra rewşa hêbûna zimanê Kurdî di nav Kurdên Anatoliyê da çing e li kîjan heremê kîjan dewokê ne tu bikanî ji me ra înformasyoneke bidî. Bila serçava. Ewil ez dixwazim bêjim ku ez bêtir wekî Kurdiyekî Kurdistanî ez niha xeber didim. Rastî ez bixwe ji eşîra Canbegim û wexta ku ez bi dê û bavê xwe re yani bavê vefat kir ji wexta ku diya xwe re bi malbata xwe re xeber bidim bi kurmanciyekî din xeber didim. Kêkim zafer ez wekî we nîdim ji ber ku ez wergerim divê ez kurmanciya xwe de di her du kurmanciya de ez xetekî pir dijwar dayînim. Eger ez van tevhe bikim dibe ku berhemên min de problem hebin.
ji ber vê dibe ku hinek giran be vokabuleriya min ferengûka min axaftinê ya zê hewl bidim mîna Kurmancîya me ji ez cara deng bikim. Belê beriya wê divê meriv hinek qala Kurdên Anatolyayê bike beriya ku kîjan devokî xeber didin falan. Zanî heta serê sed sala 19 gelek car ji Kurdistanê Kurd koçber bûne ber bi Anatolyayê. Ta ji Selahattin Eyyûbî serdema Selahattin Eyyûbî dizanê gelek malbat hatine li na li Trabzonê koçber bûne li wê derê heta ew dibêjin paşnavê Eyyûbiyan jî girtine. Lê belê ya ku demografiya Anatolyayê de ne guhertinek kiriye ez bêjim komek girseyî Kurdên wekî bicih bûne di serê sed sala bêjin 19 da dest pê dike. Yani salên 1800 da ji Kurdistanê çend eşîr tên di navbera Enkere, Konya û Kırşehîrvan de re bicih dibin dizanî. Nêzîkî sêsit gund tê gotin divê navberê de bîguman hejmarekî teqez li ber destê me tune ye. Em usta dikarim bêjin li Enkerê, Polatlı, Haymana, Bala, Koçhisar, li Konyê jî dizanîn Cihanbeyli, Kulu, em bêjin Yunak, Çeltik, Sarayönü û li Kırşehîrî jî dizanî ya evke Kamanê, Çiçekdağ, Boztepe'yê Kurd hene û herûsal Aksarayê Kurd bicih bûne ku deh gundên ku ez bêjim bi zazakî xeber didim, bi dimlî qise dikin ew li wirin. û ji bilî wan jî em dizanin ku li Çankırı, Çorum, Yozgat û Tokat û Amasyayê jî gundên Kurdan hene û ji eşîrên cihê cihê ne. Bi giştî em dikarin bêjin sê eşîrên mezin hene li Anatolyayê navîn. Bi taybetî ji navbera Enkere, Konya û Kırşehîrî. Ew jî Reşwan û Canbek û têdî Şêxbizînî ne. Ew eşîrên mezinin û her yek ji wan dihan gundên wan hene. Belkî pir zêde ne jî. Dedît Canbek û Reşî Kurmancî xeber didin û bi devokekî Rojavaya yani Xerbê Fratê dedît devokê wan taybet heye. Tu eger ku bala xwe bidî ji alî Semsûrê, Xarpêtê, Meletî, Kilis û Antepê zimanê wan nêzîkî hevin. Dedît Reşî û Canbekî jî di wê devokê de wê devokê xeber didin. Lê em dizanin Şêxbizin jî ku bêtir di navbera Heymana û Kuliyê bicih bûne dehan gundên wan jî hene ew ne Kurmancin ew lekin. Heta di arşîvên Osmanî de qala wan nûsa tê kirin Ekradî Lek yani Kurdên Lek ku ew jî ji Kerkûkê koçber bûne. Ji ber vê jî bêguman Kurmancên ku li Anatolyayê navîn bicih bûne ji hevdû fêm dikarin xeber bidin jî. Lê navbera Kurmancek û Şêxbiziniyek yani tu Reşî an jî Canbekiyek rabe bi Şêxbizin re xeber bide hevdû fêm nakin. Çi mixabin dikarin hevdû fêm bikin gelek car jî bi Tirkî xeber didin ji ber ku zimanê wan nîzkî Soranî ye wê da tirê Soranî ye em ya jî bêjin wê da tirê Soranî ye ne Viyalî ye. Belê bi bîşkî sêsit gund din Kurdan em dikarin bêje ku hene li Anatolyayê navîn û sê devok tên xeber sê zaravet tên xeber dan Lek, Zazakî û Kurmancî lê bêtir piranî Kurmancin ku li Kurdên Anatolyayê wekî em bi nav dikin piraniya wan Kurmancin. Belê. Kekê ew te ku te bes kir daha gundên di milkî xeber didin li dor aliyê Aksarayê. Tengê ven ji bo wan tengê agatoriyo bikanî imkan hene zêde agatoriyo bidîme. Mesela li Cihanbeyliye ew gundên Sewîdî ew dibêjin em ji Aksarayê hatinî Cihanbeyliye ew gundê Bêşxaxa Mezin, Bêşxaxa Çûk, Yayla Çûlê, Yayla Kîrligê, Çîman em wan fam dikin em wan baş fam dikin. Zimanê wan
di navbera kurmancî û dimilkî de maye tu çi difikirî ev Keko rastî zêde şarezayiya min zanîna min servan tune lê ez zanim dîse piraniya wan dîse kurmancin deh gund zazane lê zêdetir ji deh gundan jî gundên kurmancan hene. gunda kurum ha bixwast Gundê kurmancan hene. Yani ew Kurdên ku ji devera ekecikî hatine aliyê we باور دکم ew kurmancin ji ber wê Ona kurmancin, insanî evet. dikarin ji hev fêm bikin ji ber ku piraniya wan dîse kurmancin lê ji ber ku deh gundên zaza jî hene yani ku dimîkî xeber didin hene ji ber wê me xwest em qala wan jî bikin lê ez wisa zanim dîsa li wir Kurdên ku kurmancî deng dikin yani kurmanc hene. baş baş e gelek spas kekê temaşavanên ezîz em berdewam dikin bername me ser Facebook ser sosyal medya belav dibe ez vê gotinê pir nabêjim yani hûn alîkarî me bikin bername me belav bikin hîn zêde însan me bikanin temaşa bikin dibe ku doktorê birêz doktor agatariyê gelek hêja dide me însan jê fêde bigirin spas ji bo alîkariyê we jî keke ciwat bi zimanê xwe jiyana xwe gelerî civakî dide jiyandin têkiliyên xwe berfireh dike bi zimên bi ser wê ji bo wê jî bi ser dikeve jiyana kulturî ya rojane tecrübe û imkanên xwe zêde dibin ji bo vê tecrübeyê zimen pêşta bernê dide dîstîne xwe pêşta dibe dixwîne hîm dibe devîse li gor wê Kurdên Anatolî heta kîjan demê ya ji salan bi wan rastiyan bi ser ketin bi zimanê xwe pêşta çûn. Belê. Rastîkek Muzaffer tu jî zanî ku Kurd gelekî bê dewletin. Yani devleta wan tune ye û her çiqas em li Anatoliye navîn jî bin eger ku li Kurdistanê devletek hebiya bi zimanê Kurdî perwerdehî û weşanên wisa hebûna belkî me dikare bi ciwan bigirta û me têkiliya bi dinyaya nûjen re jî Kurdî me danîbaya. Bêriya ku zanî civakekî girtî be ku zanî Kurdên Anatoliye jî heta 1905yan civatekî girtî be heta şêstan jî me dikare bêjî gund nav xwe de bûn zêde derneketibûn bajêr zanî bêtir bi pez û ajalwanî ve mijûl bûn heta cotkarî jî zêde tune nebû cotkarî pêşa derket bêtir millet ji bo ku ewa xwe bike genim diçand belkî bostan diçandin lê ne ji bo firotinê ji bo debara xwe lê çi bi debara xwe bi çi dikirin bi pez ve zanî pez xweyî dikirin û heta zanin hin ji wan eşîran pez dibirin ta Stenbolê difirotin ez zanim mesela kalê min û bavê wan dema xwe de pez birine Stenbolê ta 100 sal 105 sal berê hertin pez birine heta tê gotin ku çiqas rastê min zanim digotin desturekî girtine ji serayê Kurdên Anatoliye Cambekî be Reşî be ez zanim her du eşîr jî dema xwe de pez birine Stenbolê li nava Stenbolê pez firotine te dît ewel hîn ew tren tune nebûye bi rojan suarê hespê xwe yan ji kerê xwe bûne û pez birine kerî birine ta Stenbolê li wir firotine piştî ku ev tren vebûye bi trenê birine velhasıl wexta ku jiyan ser ajalwanî bû her tişt bi Kurdî bû te dît tu cihêtiyekî Kurdekî Kurdistanê gundekî Kurdistanê û gundekî Kurdên Anatoliyê cî nebû yani me dikare bêje heta salên 1905yan li gundan kesê ku bi Tirkî xeber bide ne de hatîtinê kêm kes hebû ew jî belkî hin kes çûbûn askerî kiribûn li vê derê Tirkî bûbûn ew jî mêr jin ne dizanîn wexta ku ez zarok bûm tê bîra min jiyan her tişt Kurdî bû li gund şîn û şayî tev Kurdî bûn malbat tev bi Kurdî digerî civat digerand têkilî zimanê têkilî serekî Kurdî bû lê zanîn sal 1905yan de hêdî mektep vebûn eger ku tu bala xwe bidî sala damezrandina mektebên gundên Kurdên Anatoliyayê çil pêncî şêstin di vê navberê de hema bêje her gundekî mektep çêkirin û
bir şekli zarokçun mektebi u tabi zaman perverdeyi Türkiye bu bir şekli Türkiye hedi ket nav gundan. Bu tuj zani ku pişti şere duyame cihane Ali Kariya Marshall çe bu jihela Amerika'yı ve u traktör u makine ketin nav gundan. U çandini despekir. U hedi edici dedi bajarjnek peşketin pişra Kurdin Anatoliya navin yan çun bajarın ku gundevan idari le gredaye mesela az bejim Polatlı Kurdin me cara avul 1950 adı için bicehte bu. Beri aveli Polatlı Kurdek tünne. Deverindin belki ciheben belki peştirci çubun. Jibu Polatlı dikarın bejim musahili haymana belki bereci Kürt çubun. Le meveste ve gün hedi berbi bajer için şestu hafte u haşte hamde. U lgunt zede kes namine an hacı rejeya gundan ez na divirta dixwazim deman îro rewşa îro bipirsim zimanê mirov hîm dibe bi zimanê dayîkê dest pê dike heta 6 salî kuruk yani bi gotina Kurdî zarok bi zimanê dayîkê û civata xwe mezin dibin heta 6 salî. Kurdên Anatolî ji ber ku jiyana xwe li gund û zozana derbas kirine alî kultur û ziman de xwe parastine. Teva ji me re eşkere kir. Heta salê pêncî dibistan vebûn sal hat îro gelo rewşa îro çawa ye? Mixabin rewşa îro pir xirab e. Dizanî yani ez dikarim bêjim ku Kurdên ku li Kurdistanê de nikarin li ber xwe bidin gelo Kurdên ku wek kêmnetewek kêmîneyek li Anatolyayê nav Tirka da dijîn çawa dikarin li ber xwe bidin? Çawa dikarim em minek kalavan bikin? Yek belê hîn şîn û şahî bi Kurdî tên dibin. Mezin Kurdî qise dikin, deng dikin. Nişên ku ji çila salên çilî jêrtirin ew piranî bi Tirkî deng dikin. Dibe ku kurmancî bizanibin lê bêtir Tirkî deng dikin. Lê zarok êdî tev Tirkî jî Kurdî jî nizanin. Çi mixabin wexta ku ez diçim li gund bu abî kêkê Muzaffer wexta ku ez zarok em çûn li gund em diçin dibistanê mamoste yek ji me peywirdar dikir. Digot kî Kurdî deng bike li ser taxta reş binivîsin. û wexta ku teneffüsê de yek ji me Kurdî xeber bidaye sîxurekî me hebû viya not digirt. Wexta ku mamoste dat digot falan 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 wana Kurdî deng kir. Mamoste jî li wan dixist. Hûn çima bi Tirkî deng dikin. Ji ber ku hin malbat hebûn hemsalê min bûn hin malbat hebûn bi zarê xwe re tev Kurdî xeber didan. Zarok ji wexta ku dihatin mektebê heta ku Tirkî hîn bibin mecbûr se bi kurmancî xeber didan. Ji wan hevalê min ê ku gelek lêdan dixwarin ji ber ku Tirkî nedizanîn û mamoste lê dixistin. Ez qala wê bikim 10 sal berê 15 sal berê ez çûm gund em nav civatê rûniştin û min kurmancî xeber da. Bi kurmanciya me ne bi kurmanciyê ku ez niha xeber didim. Ew hevalê min ê ku tim lêdan dixwar ji min re got ya bi Tirkî got ya got mem tu çima kurmancî deng dikî Tirkî deng bike. Ew jî hatine vê radê çi mixabin. Yê tiştekî balkêş e ew zarokên ku Tirkî nedizanîn û ji ber ku tim kurmancî xeber didan û ji ber wê lêdan dixwarin ew nifş niha 45 salîne û piraniya wan jî êdî Tirkî xeber dide. Belê davetên me de Belistanên Kurdî tên Stanên Kurdî tên lêxistin tên gotin ez vê bêjim ev tiştekî gelek baş e ji ber ku salên heştê û notî de Kurdî wisa belav nebûbû lê niha gelek stan bêj hene û davetan da ên ku xweyî li Kurdbûna xwe ji dernekeve naçare evekî bigire. Yani ez qala Polatlı'yê bikim wexta ku tu salonekî davetê bigirî işte dipirsin dibên tu Tirkî yan Kurdî eger tu bêjî Tirkî tamam ez orkestraya Tirkî bînim. Hatta du orkestrayê wan hene du evkê wan hene. Eger ku tu Kurd bî tu bêje tamam ez ê orkestraya me ya Kurdî re bêjim bira ew lêxin. Eger tu bêjî Tirkî hemû salonên evkê davetan wisa ye. û stranên Kurdî lêxistin. Lê belê çawa bêjim rêjeya axaftina Kurdî, dengkirina Kurdî di nav Kurdan de, Kurdên Anatolyayê de her ku diçe çi mixabin kêmtir dibe.
وکی کو gelek deverin Rojavayê Kurdistanê jî em dibînin. Yani Rojavayê Bakurê Welêt em dibînin. Li Bamê jî çi mixabin rewşek wisa heye. Her ku diçe ew rêje kêmtir dibe. Lê ez her tim dixwazim mesela qala wê jî bikim. Gelo çima dedît yasayên dewletê yên li Bakurê Kurdistanê û li ser Kurdên Anatoliyê aynı yasane dizanî. Ew hukûqa ku tê birêvebirin li Bamê jî li Kurdistana Bakur jî aynı tişt. Lê çima rêjeya dengkirina Kurdî li Bakurê Welêt zêde ye jî çima di nav Kurdên Anatoliyê de kêm e. Ez dixwazim nek ser wê jî xeber bidim. Kerem. Niha tê bîguman em nav Tirka dane tesîra wê heye. Ji ber ku bajarekî Kurdî li wir tune ye bêtir wexta ku em koçberê bajaran dibin ew bajar Tirknişînin berê ji li wan bajaran Tirkî deng dikin. Eger ku tu bala xwe bidî Enqerê, Polatlı'yê, Eskişehirê, Konya'ya ne olsa wexta ku Kurdê me diçin zimanê wan bajaran ê Sûkê ji ber ku Tirkî ne ew mecbûrin Tirkî bialimin. Eger ku Tirkî hîn nebin, Tirkî hûn nekin şana okin nikarin deng bikin. Nikarin karûbarê xwe birêve bibin. Ji ber vê jî ew bêguman tesîra wê heye. Lê tesirên din ji hene yek ji wan jî çi ye yek çanda dengbêjiyê çi mixabin di nav Kurdên Anatoliyê de tune ye. Çanda stranbêjî heye bêguman lê qesta min çanda dengbêjî ye û eger ku tu bala xwe bidî li Bakurê Welêt ji ber çanda dengbêjiyê nifşên nû bêtir kurmancî hîn dibin ji ber ku tedî dengbêj qala bûyerên berê dikin bi kurmancî dikin û şevên sarên zivistanê berê ew dikirin û niha tedît êdî ew civat nema lê hîn jî ew awayekî dijital hatine qeydkirin. Ez zanim gelek hevalên min hene digotin em bi şakûr û mezin bûne. Em bi reso mezin bûne. Me nexwest bajî bavê min tim kasetê wan lê dixist. Em bi wan mezin bûne digotin yani. Çi mixabin ew çanda dengbêjî di nav Kurdên Anatoliyê de tune. Belê stranbêjiyê me hene wekî Kurd Remzî Rehmetî hebûne wisa Bilal Ercan hebû. Çi zanim kekî Serbiland Qanat Merivdê qala wan bike. Û jî gelek stranbêjin me hene. Lê ew pir dawî de dest pê kirin. Yani berê Kurd Remzî hebû. Lê yên mayîn hemû piştî salên notiyan stranên Kurdî gotin. Ji ber nebûna çanda dengbêjiyê rêjeya belkî xweparastina Kurdî, xeberdana Kurdî nav Kurdên Anatoliyê de kêm bû. û em dizanin bawer bikim li aliyê we ji aliyê Rihayê him dengbêj dihatin ne wisa? Erê. Mesela li Bamê nedahatin Bamê lê ew jî pir bi sînor e wexta ku ta ji Rihayê ji aliyê Semsûrê çend dengbêj werin derbas bibin li wan dera bigerin zêde belkî li şopa xwe nehîştin. Buya min faktorekî din ku rêjeya dengkirina Kurdî çima di nav Kurdên Anatoliyê de kêm e ew jî çanda medreseyekê ku li Bakurê Welêt li Bakurê Kurdistanê medreseyên Kurdî hebûn. Heta bîstî sal berê jî medrese hebûn zarok diçûn em bêjin feqe diçûn li wê derê dixwendin. û hebûna medreseyên Kurdî hem ji bo vejandina edebiyata Kurdî, geşkirina edebiyata Kurdî hem jî parastina zimanê Kurdî faktorekî gelek giring e. Eger ku tu bala xwe bidî sed sala 19 heta sed sala 20 serê sed sala 20 evên ku berhemên edebî dane tu bala xwe bidî melene medresê de yani feqîne eger tu bala xwe bidî û ji bilê wê wexta ku mirinek be şînek be yani ji karekî olî be li Bakurê Kurdistanê ew tişt hemû bi Kurdî birêve diçin. Anha jî eger ku tu li Diyarbekirê li Mûşê li Wanê tu biçî şînekî mele wexta ku tên mele hemû ew kawan Kurdî dibêje. Texwaya wan jî bi Kurdî dibêje û li wê derê hemû Kurdî ne. Wexta ku 14 sal berê bavê min wexta ku vefat kir me got em meleyek bibînin. Kurdî deng bike, kurmancî deng bike. Me nedît. Me meleyek nedît. Meleyên din jî hemû Kurd bûn. Me got heyran tu dikarî kurmancî xeber bidî, ewa xwe bidî. Got nexêr ez nikarim ez şanakim got. Ji ber wê jî ew tesîrekî mezin e. Ji ber ku
karın oli li ser ciwatê zêde giran ew ke faktörek mezin tesirek mezin dike û tu gazî mele dikî mele Tirkî'den dike. Millet mele Tirkî'den dike. Cana nav xwe de ev jî heye. Yadin jî Piraniya Kurdên Anatoliyê tedî Hanîfî ne. û Tirk û Devleta Osmanî jî Hanîfî bûn û li vir de jî nêzikbûnek heye. Tedî rojhilata Firatê Kurd bêtir şafî ne û wekî ew cihêtiyekê nîşan dide. Cihêtiyekî biçûk a olî ji be cihêtiyek e. Ji ber wê jî aliyê dîn û karûbarên dînî de jî dikarin xwe biparêzin. Medrese hemû mele jî tên bi Kurdî xeber didin. Ew jî testekî baş zêde ye. Lê nav Kurdên de Anatoliyê navîn de çim xabin ev tune. Galê min çûye medresê li medreseya Tirka. Galê min karûbarên olî dizanî lê bi Tirkî dizanî. Yani bi Kurdî belkî ne dizanî. Ez vêya bêjim. Kurmanca ew gelek baş bû. Lê mesele ve karûbarên olî bî ne dikarî bi Kurdî birê ve bire belkî wisa tê bîranin. Ji birî wê jî hûn dizanin salên 1905 de ji Qrimê gelek sürgün kes sürgün bûn. Sovyetan wexta ku sürgün kirin. Ew hemû di nav Kurdên Anatoliyê de bicih kirin. Tatarên Qrimê dedît li gelek gundên Kurdên Anatoliyayê bicih kirin. Mesela li gundê me 20 malbat bicih kirine. Li gelek gundên din ên ciran ez bêjim Tatar bicih kirin. Ji birî wê jî yûrikên aliyê Torosê anîn. Salên 1905 de gund ava kirin. Berê di nav gundên Kurdan da tu gundekî din tune bulbame. Pişta mesela Polatlı û li Yuna Gezanim çend gundên yûrikan ava kirin. û bi vî şeklî tesirek ser ew ka kirin. Eger ku li gundekî tenê Kurd nebe Tirk yan ji yûrik ew hebin mecbûr hêdî ziman diçe ser ew kê zimanê serdest. Bu Tirkî ji zimanê serdest e. Ez dikarim van faktoran qala van faktoran bikim ku ji ber vê rêjeya xeberdana Kurdî di nav Kurdên Anatoliyê de bêtir kêmtir e. Baş. Niha keke pirsek heye, niha asimilasyon heye, tunabûn heye, berva mirinê çûyîn heye. Kurdên Anatoliya asimîle dibin an tune dibin. Asimilasyon pir zêde ye. Em ê zarokên xwe çawa jê biparêzin gotiye Birêz Recep Dîldar. Te çi difikirî? Silav ji kekê Recep jî bêjim. Spas kekê Recep. Rastî ez peyva asimilasyonê ji bo neteweka Kurd rast nabînim. Asimilasyon peyveke ji Latînê tê similyo. Similyo yani taklit. Şibandin û kopîkirine yani. Bêtir jî tedît ew têgeh di zanistên biyolojîk de biyolojî de hate bikaranîn. Pişta jî civaknasî de gotin. Ew jî çi ye? Ew kesên ku wek malbat yan wek şexs çûne welatekê din, çûne nav ciwatekê din. Wexta ku hînê vê ciwatê dibin, hînê zimanê wî ciwatê dibin. Yani wekî entegrasyon. Entegre dibin. Ji bo wan asimilasyon tê gotin. Yani asimilasyon ew kesê ku diçin li welatekê din bicih dibin, xwe jî dişibînin wê civakê. Yani wexta ku tu biçî Almanyayê hînê Almanî bibî, hînê rabûn rûniştandina wan bibî, çanda wan bibî û li gor wê çandê tu tev bigerî, dibêjim ku ev mêrik asimîle bûye. Ew tiştekî baş e. Ji ber ku tu ew dikî, tu jî dibî yek ji endamên wê civakê. Lê çi mixabin em ji bo Kurdên Kurdistana Bakur jî, Kurdistanê jî em dibêjin asimilasyon ev tiştekî rast nîne ji ber ku netewek nayê asimîle kirin. Asimilasyon nabe. Kesek asimîle dibe. Ji ber ku xwe li gor civaka nû diguherîne, diguncîne. Lê ji bo Kurdên ku li welat dijîn, li Kurdistanê dijîn, ew biya min jenosîd e. Yani em dikarin bêjin ku tên tirkirin. Eger ku li Sûriye û Iraqê be em bêjin Rojava û Başûr û Rijlat be yan din Fars kirin yan jî tên Ereb kirin. Lê ji bo Kurdên Anatolya em dikarin bêjin ku ji ber ku em li Tirkiye dijîn, em ne li Kurdistanê ne. û em wekî kemîneyekin, kemnetevekin, belkî em dikarin ji bo Kurdên Anatolyayê bêjin ku asimilasyon. Erê em asimîle dibin. Em naçarin Tirkî hîn bibin. Ji ber ku em ne li welatê xwe ne? Em nav Tirka dane, em nav bajarên Tirka dane, wexta ku em diçin bajarê Tirkan e. Tenê gundê me hene, lê li gund kes nemaye. Ji ber wê jî
li merib de bahsa ve ekij bike. Dedit asimilasyon li rojavayê du awayî tê birêve dibin. Li gor hin ekolan dibêjin ku ev mêrek ji bo ku asîmle bibe dibe zimanê xwe yê berê ji bîr bike. Zarokên wî jî biraz zimanê xwe xeber nede. Mesela hatta salên 1960 li Amerîkayê ew birêve birin. Ew polîtikaya asimilasyonê birêve birin. Hatta Kanada, Amerika, Avustralya Çin'i kabul nedikirin. Eğer Çin'i batana dugotina em naxwazin. Ji ber ku hûn asîmle nabin. Çima ji ber ku çandekî wê yê pir bihêz heye. Em we nikarin asîmle bikin. Yani mebes çi ye? Em nikarin zimanê we bi we bidin ji bîrkirin. Ew ekoleke. Lê ekoleke din heye hin welatan. Mesela li niha li Almanya ji wê ekolê birêve dibe. Dibe ku ji bo ku mirov baş asîmle bibe hewce nake ku zimanê xwe ji bîr bike. Yani niha li Almanya'ya zalim gelek bajaran hükümet ew dike dersên Kurdî dide dibistana. Dibêje ku Türk bila Tirkiya xwe ji bîr nekin, Kurd bila Kurdiya xwe ji bîr nekin. Eger ku bi zimanê xwe resen jî bizanibin, zimanê xwe zikmakî jî bizanin, ew baştir entegre dibin nav civaka me de. Almanî jî xwe ji dikarin xeber bidin, çand û toreya me jî başî bibin. Du rêbaz hene. Lê dewleta Tirk ji bo Kurdên Anatoliye, ji bo Kurdên ku ji Bakurê welêt koçber bûne li Tirkiye bicih dibin, ji bo wan dîsa wekî ew polîtikaya salên 1960 tev digere, çi dibêje? Dibe em zimanê Kurdan bi Kurdan bidin ji bîr kirin. Bira zarok zimanê Kurdî nizanibin. Yani qesta min çi ew e, yani tu nizan li Bakurê welêt jî aynı tişt dikin. Ji ber wê jî ev rêje pir zêde ye. Belê hin ez dikarim bêjim ku sazî hatin ava kirin dedît yek ji wan jî dersên bijartin e. 10 sal berê jî ew imkan hate dayîn û dedît hin televizyonên Kurdî jî nav TRT da vebû. Hem jî ji bîrî wê jî televizyonên taybetên Kurdî jî vebûn. Gelek ji wan hate girtin lê hinek ji wan didome. û her wisa tizanî di zanîngehan da beşa kurdolojî vebûn. û tedî gelek Kurdê me çûn li wê derê beşa kurdolojî çûn xwend pêş xistin. Velhasıl ew dibe ku rêjeya asîmilasyonê rêjeya ji bîrkirina Tirkî kêm dike. Yani ew çend qelene ku em Kurdî diparêzin. Ew çend qeleyên dawînin ku em divan dera Kurdî diparêzin. Lê belê çi mixabin siyaseta serdest a Kurdan li hember van reforman bêdeng ma. Yani hatta ez zanim gotin neçin. Mesela zan çend hevalên min çûbûn li Artuxluyê beşa kurdolojî xwendin. Rexne li wan girtibûn. û ji bo evkê jî piştgiriyekî baş, kampanyayekî baş destpêkê de nehate dayîn. Yani li Bakurê welêt ez bêjim salên ewil heftê ew bû. Mesela bêjim milyonek zarokên Kurd mektebê de dixwînin. Lê belkî deha yek ji dehan wekî dersên bijartî qebûl nekiribû. Ew rêje her sal kêmtir bû. Bêjin siyaseta serdest a Kurdan jî qet bala xwe neda, giringî neda vê. Ji ber vê jî ew her pirçûk kêmtir bû. Wekî ku îsal lê kampanyayekî baş hate birêve birin. Em werin ser kampanyayê. Yani hîn dema me jê ye di keke Şakir Epözdemir mame ser te behsa nebûna medreseyên Kurdî li nav Kurdan Anatoliyê navîn kir. Keke Şakir noteka gelek heyecan nivîsandiye medreseyên Kurdistanê 1200 salin ku hênin berê 1000 salan medrese bajarî ne, şaristanî ne, îlmî ne, hemî zanînên hevdem li van têne xwendin. Piştre ew ê 200 salin ku medreseyên Nexşebendiyan û medreseyên gundan hûr û gir hemî hücre ne. Hücre ew e ku yeko dersên hev didin. Ev medrese di şaxa zanistî da tene dew du kitabên rêze wan dike mele, alîm jî wan medresan derneyen lê ew jî daxil. Hemî medrese bi Kurdî perwerdeye didin, sohbeta we gelekî
خوشا من هات شاف باش امج گلک سپاس دکن جبو نوتا تیا گرام بها مالتا آوا گکی شایر Ez Slavlı Apê Şakir dikim têm destê wî û دستوی ماش berhemekî têm destê wî maş dikim û berhemekî wî ji ser medreseyan heye û min jî xwendiye û ez zalim yani nekşe agahiyê min ji wê re jî tê bixwe jî pisporê wî karî ye rastî ser medreseyan jî gelek agahiyên wî berçav hene. نهال ناف ما مستنهال ناف ما ام چونی گند دمام کرمانج دن دکن بریز مصطفی بادل جی نویسان دی پروبلم زمانی لگندا ته دنکرن به تیری میرو و ناکه جبو و انسان ما işte ترن سر ترکی خبر دادن ترکی دنگ دکن نه ام ترن گند ام براستی دخوازم کردی دنگ بکن کلمن سوک بکار دینن ام برخد دادن ما مفهوم بکن وەکم بنا مستەفی گوتی چەرچەوەکە تەنگدا سۆپێت دمینێ ئینسان پرانی ئینسانە چەقە زمانە دویەمینە ترکی dibin bazar زمانە ترکیە سۆپێت ئەمە تەرە سەروێتر ji bo wê çi difikirî Belê yani dev ji xelkê ihtiyacı normal berde em ji carna diçin gelek hevalê min ên ku Kurdin Kurdewarin ji bo siyaseta Kurdî de cih girtine carna em tên em sohbet dikin lê piştî demekî tu cad nêrî vedigerin ser Tirkî em vihan nakin ya rastî ev jî ji ber çi tê ji ber ku dinyaya nûjen modern em bi rêya Tirkî ve em çûne nav vê dinyaya nûjen keko em bi Tirkî dibistan de em Tirkîyên bûne me rojname bi Tirkî xwendiye televîzyon bi Tirkî hatine ev bûne hemû ez bêjim têgehên me yên zanistî ji Tirkî ketine ser eşê me rast e wexta ku em diya xwe re xeber didin pir bi hêsanî bi kurmancî xeber didin ji ber ku em viya alimîne ew hatiye lê aliyê din ve jî jiyanekê dû din heye ji ber ku têkiliyek me bi dinyaya nûjen re heye lê ew têkilî bi Kurdî re na bi Tirkî re hatiye ev kirin wexta ku tu klasîkekî tu te xwend ciwaniya xwe de Kurdî hebû berdest bû na televîzyon bi Kurdî hebû na wexta ku dinyayê re têkilî te danî ba tu mecbûr bûyî bi Tirkî daniye yan jî li deverên din jî bi awayekî din yani di parçeyên din ên Kurdistanê yan jî li Kurdistana Baku jî aynı tişt heye ji ber vê jî çi mixabin me îkame nekir siyaseta Kurdî jî divir de qelsima siyasetên serdestên Kurdî jî bêtir bi Tirkî xeber didin yani anha jî tu diçî carna ne tenê li ba me tu diçî ba li Bakurê werê diçî tu cad nêrê ew karûbarên Kurdewarî jî bi Tirkî birêve diçin ew nexweşiyek bû çi mixabin ev nexweşî hîn jî di nava me daye me ew nekiriye yani divê em abûl viya çareser bikin bêguman eger ku em nav xwe de kurmancî xeber nedin deng nekin em ê çawa bikaribin bûwejînin yani vejînin Kurdî di nav xelk de jî eger tu biçî bala xwe bidî ji xwe ew wexta ku em bêjin li gunda millet diçin serxweşî ji xwe bi kurmancî xeber didin wexta ku diçin daweta ê ku emrekî jûrtir lê belkî em bi qasî wan jî dîsa bi kurmancî xeber nadin çi mixabin lê wextekî divê ez qala yekê jî bikim kekî Muzaffer Zêde wexta me nemaye te dît kerem radyoya Yerîwanê hebû dizanî ez dixwazim qala wê jî bikim wextekî ez mala diya xwe bim li ba diya xwe bûm çûbûm bavê hevalek min telefonê min kir ya gu ez dixwazim ser radyoya Yerîwanê bixebitim işte gu ew Keremê Seyat çawa ew dikir bername pêşkeş dikir tê bîra te falan Mugo le nayê bîra min mugo yani divê berê min çend car gudarî kirbû dizanim divê naberê de meta min bîst ku ez dibêjim dengê radyoya Êrîwanê hema ji nişkeva dest pê kir got ev de dengê Êrîwanê falan wisa wekî ew xeberdan got ez pê acêb mam mugo metî tu vê ji ku dizanî got bav min hertim dengê Êrîwanê gudarî dikir radyoya Êrîwanê gudarî dikir belê radyoya Êrîwanê hebû belkî ew jî rojê saatek dikir çawa ku li Kurdistana Bakur ew dihat gudarî kirin û li ba me jî belkî dihat gudarî kirin lê ew tena serê xwe tu bi dinyaya nûjen re têkiliyek dayînî nemimkün e ne bes e nemimkün mesela ma belê çi mixabin yani kekê refîk jî nivîsan dê dibêje Kurdan tûnovîn xe parastine
evna di nav işte Romî dana ji bo wê pirsene yani rast e em jî spas dikin ji bo kegrafîk yani kekê işte keke Mustafa gotî ya kurmanciya me têrê nakiye li gunda têrê nake em terin ser Tirkî yani em bi kurmanciya xwe denkin kelimen em têrê nekir em kelimen Tirkî, Erebî, Farsî, İngilîzî di nav gotinên xwe da belav bikin sohbeta xwe ber pêş da bibin nabe yani ew jî mümkün e em çima nakin wê Divê em bikin kekî Muzaffer ez belkî 10 salî zêdetir min nedikarî tekîliyek min bi malbat ra tune nebû ji ber ku ez qaçaq bûm sürgün bûm bi salan ez ji malbata xwe dûr bûm vêja piştî ku ez ji girtîgehê ji derketim ez hatim malê min got dayê tu çawayî başî diya min ecêb ma got ev çi ziman e got tu çi deng dikî got çi ziman deng dikî min fêm kir ku eger ku ez bekî ku niha xeber didim bi diya xwe re xeber bidim ez nikarim diya min jî min fêm nakî rast ji ber wê jî ez çax bûm min got temam min got atê tu çi dikî tu rinda tu xweş e û bi kurmanciya xwe cambegî û Kurdî Anatoliyê wekî min xeber da û ji wê şûnde jî min wisa dimişta ez tu car bi diya xwe re bi Tirkî deng nakim bêguman lê ne bi vî avayî deng dikim çawa ku dê û bav min xeber didan deng dikirin ez jî wekî wan deng dikim bi wan re metên xwe re bi apên xwe re ez wisa bi wî şiklî deng dikim eger ku niha ez bêjim çawayî başî millet qerfa xwe bikin yani bêjin ew zimanek tune ji ber wê jî divê her kes diya xwe re bi bavê xwe re bi malbata xwe re aynı bi devoka xwe xeber bide ji ber ku bêguman wexta ku bernameyek sada yan jî wek berhemên din de wexta ku em Kurdî bikartînin bêguman divê em Kurdiyekî ku nîzkî hev bikin ew hewldanek wisa bikin lê wexta ku meriv diçe nav civata xwe nav gundê xwe divê bêguman bi kurmanciya xwe xeber bide eger bi awayekî tu xeber bidî tu ji hev biyanî dibî û te ji xwe nabînin te biyanî dibînin û dest pê dikin êdî bi Tirkî xeber didin te re rast ew rast in mixabin ez warim ser ekê em warin yani çel heşt deqe me li paş xehîştin keke ez dixwazim müştekê bipirsim yani kek Recep Gotûbû em ê zaroka çawa biparêzin derdê me jî hemû ew e li Tirkiye ji bo dersên bijarte tu çi difikirî Kurden bi taybetî Kurden Anatolî navîn gerek çi bikin Belê divê em tev Kurdên Bakur yan ji Kurdên Anatoliya navîn em sêrî lê bidin her ciyê ku zarokê me lê dixwînin em sêrî lê bidin em bêjin em daxwaz dikin ku zarokê me wek dersên bijarte Kurdî bibînin çi mixabin ew me pir paşguh kir me pir guhnedarî kir rastî niha divê em giringî bidin lê ez zanim li Diyarbekirê li Wanê li Mêrdînê mamosteyên Kurdî hene li vê derî xwarziyekî min xwast dersa Kurdî bijêre gotin ne mamoste ye ne ji xwe ne mümkün e tu divê qet nebe çend kes çend xwendekar divê daxwaz bikin ji ber wê jî yani li Anatolî navîn her ciyekê ku eger li mektebê bartim sêsit kes nexwaze tiştê ku sa dibêjin em mamoste nikarin bînin eger ku li mektebekî sêsit zarok serî lê bide ji bo dersê Kurdî yani jî ev rêje baş nizanim ciyekî min wisa xwendibû jî dibe ku ez xelet çibim lê rêjeyek hejmarek dane dibêje mesela sed dusut yan jî sêsit kes zarok divê serî li ewkê bidin bixwazin ku dersên Kurdî bibînin çi kurmancî çi zazakî vê gavê mamoste tînin ji ber wê jî ev li vir zehmet e yek divê belkî li hin gunda yan ji hin ewka zehmet nîne lê li Polatlyê yan jî tu li Enqerê yan li Konyayê tu mektebek tuneye ku tu sêsit zarok peyda bikî ku dersên Kurdî bixwazin lê dibe ku li navçeyan yan ji li gundan meriv daxwaz bike belki bi vî şiklî dersên bijarte dikarin werin dayîn dersên bijarte çareserî nîne çareseriya dawîn nîne lê qet nebe rêjeya asîmilasyonê li ba me kêmtir dike qet nebe zarok dikarin Kurdî jî wekî meşrûyî bibînin û gramera wî hîn bibin hin çîroka hîn bibin ez dixwazim qala tiştekî bikim kekê Muzaffer eger ku me giringî bidaya eger ew milyonek xwendekarên me biçûna li zanî li mekteban dersên bijarteyên Kurdî bidîtane bawer bike niha
Banzda 20,000 mamosteyên Kurdî hebûn. Banzda 20,000 mamosteyên Kurdî hebûn. Ji ber ku daxwaz heye û dewlet soz da heye û beşên kurdolojî hene, çi mixabin ew beşên kurdolojî her sal 200 her yek ji wan mesela Artukluya zanim wextekî 200 kes cihan dibûn. Mezûn kirin. Piraniya wan bêkarin, nikarin kar peyda bikin. Yek belkî 10-20,000 mamosteyên Kurdî dibûn. Ew ji bo zimanê zikmakî perwerdeyiya zimanê zikmakî amadekariyek dibû. Him jî belkî ew zarok ji ber ku diçûn wê dersî dibînin dest pê xwandina kitêbên Kurdî bikirana. Tenê ji ber wê dizanî niha 2-3 weşanxaneyên zarokan heye di nav Kurdî. Bi xatirê çi dizanîn ji ber ku ew zarokî diçin hewcedariya wan bi kitêbên çîrokan heye, çîrokên Kurdî, kitêbên Kurdî heye. Ji ber wê jî niha du weşanxane herîkê me zanim kitêb çap dikin, kitêbên Kurdî ji bo zarokan çap dikin û hin ji wan jî piranî mesela ji bo wan zarokan e. Ew bi vî şiklî him vêjeya Kurdî, edebiyata Kurdî geçtibû, bi taybetî nav Kurdên Anatoliye de jî wisa dibû. Lê belê mîna ku min got ev çareserînîne, ew ê tenê leza asîminasyonê kêmtir bike, rêjeya wî kêmtir bike. Ew qas. Ez dixwazim çend çiğdem Aqbîna û İzzet Zozanî ekirine li bu oto asimilasyon teng çiş nivîsandine yanî döndere mala da çîdem Aqbîna gotiye oto asimilasyon herî mezin di malê da tekirin ji ber ku fîlmên Tirkan temaşa dikin û di bandora fîlman da dimînin yani televizyon gelekî tesîra xwe di nav ciwatê de heye bi rastî mezin e. Em jî sosyal medya gerek hin zêde bikar bînin em dikanin çizgî filma rêze filma çekin nizanim tişte wisa zaroka ji oto asimilasyonê ji tunebûnê ji asimilasyonê xelas nake kêkê can. Berî her tiştî bêguman Kurd divê di nav xwe de Kurdî xeber bidin, bi zarokên xwe de kurmancî xeber bidin, li kî derê dibin bila bibin yani. Niha ew li Enqere bin, li Stenbolê bin, divê Kurd ne tenê nav civaka me da ez bêjim, ne tenê nav Kurdên Anatoliya yan ji Kurdistana Bakur, li her kî derê be ji ber ku ew mafê te ye û ez dibêjim ji dê û bavê min tenê tiştek ji min re mîrat maye, ew jî zimanê min e û divê ez wekî din ji min re tu tiştekî din mîrat nemaye. Ev ziman û ev çand e. Divê ez vî zimanî û vê çandê veguhezînim zarokên xwe. Çanda yani qet nebe ew mîrat da ku ji min re maye ez vîya bidomînim, bihêlim. Divê yek bi vî şiklî bifikirin. Bêguman nexwe eger ku dewletek de tune be tu nikarî wan dagirî. Keko şano veger piştgiriya devletê nebe şano tena serê xwe naçek. Li Avrupayê, li Fransayê wexta ku tu evekî sahne dikî dewlet alîkariya te dike. Ji bo ku her bileta ku tu froşî dewlet pere de çima ji ber ku têra xwe nake. Devlet lê li vir dibîne yani dibêje ew qas pere tu şanogerî bidomîne ji ber ku şanogerî ji bo çanda min gelek mühim e dibêje. Televizyonkarî tu jî zanî keko televizyon belê hin televizyonên Kurdan hene lê hinek jî televizyon karî dise pere ye. Eger ku tu xelekan çênekî, filmên serekî çênekî, ez bêjim nûçeyên baş çênekî nikare gudarî bike. Bêje ew pir teng e, têra min nake. Ji ber wî çi mixabin? Ji ber bêdevbûnê bêtir ew tiştin û em liqayê wan tişta tê, rastî wan tiştan tê. Lê bêguman tiştê ku em dibêjin ji rêjeya ew em çawa dikarin kêm bikin? Em dikarin qalawan bikin. Alo? Ez pirsek çêbû ez nizanim. Li cem ve jî pirs çêbû ez internetê derketim. Bu an min ji wisa bû bawer dikim belê. Cem te jî wisa bû. Hevalên rejiyê yani xwe dibû ama çêbû yani teknîk wisa ye em nikarin pir çi bikin. Keke can okey na em dikarin berdevam bikin teknîk yani pirsek derket. Keke niha gotinek heye bêrîvan xizemzer gotiye li Anadolî navîn ji bo dersa hilbijareta xebatek çawa te meşandin an jî xebatek heye yani te yani
tune yani heye çi mixabin tu xebatek tune na. Min nebîstiye çendek berê ez nizanim aliyê Cihan Bey li Kulûwanderan nizarim. Ez zarim li Polatlê tu xebatek wisa tune. Li Enqereyê xebatek wisa tune ye. Ku hebe jî bir bîsta nizarim. Tamam tamaşava baş tamaşavanın me dinivîsînin dibêjin baş he weşanê guhtar dikin alî belkî li cem me tiştek çebibe bi cemana normal be. Keke ez yani kuden heremê me got oto asimilasyon zarok parastin ez warim li ser ekê tenge ez veng berva hîr û karê weşangeriyê karê ser ziman karkirin di nav ciwata me da çi qas qîmeta xe heye çi qas qîmetê didin ez dixwazim bî alî de tenge warim li gor te weşana kuwara bîrnebûnê ya 25 salan di nav Kurden Anatolî navîn da di aliyê ziman da çi bi dest xist ji aliyê çi da bi ser ket yan jî bi ser ket tu çi difikirî çi fêda xe ji Kurden Anatolî ra bi taybetî çêbû tu ser vê çi difikirî? Wexta ku hani beriya bîrnebûn ez dikarim bêjim belê Kurdên Anatolyayê kêm zêde hevdû dizanîn lê xwe nedigihandin hev. Tedît ew qala em sêsît gunda dikin deverekî fireh Qirşehîrê, Enqereyê, Konyayê û deverên din jî em dikarin bêjin Aksaray, Çankırı, Çorum, Yozgat de. Li beriya bîrnebûnê di nav wan da torekî ji tekîliyê tune bû. Beriya her tiştî bîrnebûn yani yek û nîşanda ka çend gund hene, kîjan gund Kurdin, li kî derê hene, bi çi devokî xeber didin, ji kîjan eşîretê. Bi vî şiklî qet neve di nav rewşenbîrên Kurdên Anatolyayê de torekî em bêjin tekîliyê danî. û bi vî şiklî ku Şan Haydar bû ne bênet zanî ka em ji kengî hatin wan salên Dawît Tirkî û Kurmancî yani Nûjen bi vî şiklî devoka me reşîta bi bûn û nivîskarên bîrnebûnê jî bi vî şiklî nebêjim bîrnebûnê de nivîsandin û her wisa dikarim bêjim û tedît de bîrnebûnê çêbû ji bêkin ku qas ku ez zanim li Bakur ji birî Nûbiharê tu kovarekî din tuneye ku 25 salî be. 25 sal demek ki gelek dirêje û tesîrekî gelek baş erenî li ser Kurdên Anatolyayê kir. Lê li ser rewşenbîrên Kurdên Anatolyayê kir. Arşîvek ava kir. Gelek berevkarî hatin kirin ku ez zanim eger ew nehat bana kirin, niha belkî ev ji holê radibûn. Gelek kilamên me wisa hebûn, çîrokên me hebûn ew hatin berev kirin. Ji mirinê, ji xilasbûnê hatin xilas. Lê em bêjin ku tîra wê li ser ziman rêjeya denkirina zimanê Kurdî be nexêr ew qadekî din e. Ew mektebe weşangeriyekî dijîtal e tiştên din in. Lê kovara bîrnebûn ji vî alî ve bi dîtina min rola xwe lîst. Ji bo yani taybetî ji bo arşîvkirinê ji bo rewşenbîr jê fêde bibînin ew rola xwe lîst. Spas kekê. Keke na teng ekene yani peyam tên birêz Murad Ciwan nivîsandê divê wazîfa me ew e weka ku dewlet bixe ê qet maf nede divê em bixe ji bo Kurdî kar bikin. Weka ku em qet tiştekî nikarin bikin divê em bi vî mafî ji dewletê bixwazin. Erê em me ji behsa we kir yani gerek malbat sereliyê bidin
em jî bixwazin dewlet jî bide ne dew jî tiştekî dine Subhî Birêz Subhî Özgen tiştek nivîsandibû Silaf mamosteyên heja programekî xweş spas em di çalakiyan da dibînin piraniya raya giştî hayê ji mafê dersa bijarta jî tune tê ji bo mafên zimanê Kurdî û nasandina dersa bijarta hûn ji keremkin em ê sibe dîsa li qada bin hem li ber Galatasaray Lîsesî yani ew sibê ekeye li ber lîsa Galatasarayê Stambûlê İstanbul'e ji bo dersên bijarte kampanyayek birêve dibe. Kampanya heye em ji li vê derke bang dikin her beşdarî vê kampanyayê bidin piştgirî bidin em tiştekî bi dest xexin tekê yani gelek temaşawan hene di alî internetê da pirsekê biçûk çêbû ez naxwazim temaşamanên me ma cila em derên herî ez wê jî naxwazim ez dixwazim çend pirsa ji temaşawanan bigirim lê ere yani İzzet Doğan Zozanî gotiye em pir tişta dixwazin bi henek dibêje ere em zimaneke dixwazin ew jî pir tişta ew jî dunyayeke rast e mamoste heya niha gel giştî çi aştî ji bo zimanê Kurdî zikmakî rola ve giştî çi aştî di nava ciwata Kurdî yani ev komentareke bawer dikim rast e Çi mixabin ez dixwazim tiştek bêjim kekî Muzaffer çi mixabin keremke erê ez vêya bêjim em bi qasî Tirkan netewperwer nînin yan jî bi qasî netewperwerî nav Kurdan e qels e çima ez dibînim çi mixabin gelek Kurdê me Kurdên Anatolyayê çûne Almanyayê Belçikayê Fransayê bicih bûmine li vê derecî dewsa Kurdî dîsa Tirkî deng dikin ne tenê Kurdên Anatolyayê navîn her wisa Kurdên Bakurî welê jî ez dibînim bi piştî ew nexweşiyeke ew qelsiyekê ez bêjim dedît parçeyên dem Bakur Başûr Rojhilat û Rojavayî jî gelek rexne li Kurdên Bakur jî dikin dibêjin navxwe de tim Tirkî xeber didin ew tiştekî acêb e ez vê rojê Tirkiyek min dît li Brîtanyayê mezin bûye li wir hatiye dinyayê lê Tirkiyek wisa xeber dida ku wekî Tirkî li vê derê gelek Tirkên ku ji wir çûne li Almanyayê bicih bûne ez tên vê derê havînan ez dibînim Tirkiyek wisa xweş xeber didin lê Kurdê me çûne Almanyayê niha li Tirkiyê nînin li welatekî dinin bi zimanê Almanî li vê derê her tişt birêve dibe madem wiha ye Kurdî xeber bidin û niha li gelek mektebên Almanyayê dikarin dersên Kurdî jî bistînin ew maf jî heye niha çi mixabin evek wisa tune li ba me Kurdên Bakur û Kurdên Anatolyayê navîn bi giştî ez dikarim bêjim em hinek heyranê Tirkî bûne keko em heyranê Tirkî bûne û her tiştê xwe bi Tirkî birêve dibin divê ew em êdî dev ji wê berdin zarê xwe re êdî bi zarokên xwe re kurmancî xeber bidin ew zimanê ku wek ji me re mîrat maye em ji wan re mîrat dêlin divê wezîfeya me be yani rol model kesê li ber ciwatê ji wan re wek mînak tê qebûl kirin ew keseyatan kek Mustafa jî tiştek nivîsandiye Mustafa Badilli yani ew kesên rol model kesên ciwat wana li pêşxe dibîne ya jî wana rewşendê bidîr zana dibîne û ew Kurdî xeber nedan Kurdî deng nekin ciwat ji wan dûr dikeve û çi alîkî din yani rewşenbêr jî divî alî da yani paşta nemana yani em çir bikin yani em li ber xe didin em kuwara derdixin em rojnama derdixin em şev bi rû Kurdî xeber didin em li ser sosyal medya kar tînin rojek te ye hevalekî me yî Kurdî baş dizane diçe alîkî din ya jî bi dest dîsa bi zimanê Tirkî dike diqete ji kultur û ziman du zimanî dibe sê zimanî dibe em li ber xe didin ama car car em bi ser jî nakevin
ji bo wê tu çi dibêjî? Bêguman keko yani ew hewildana me belkî têrê nake lê ez ji bo wê dikarim bêjim pir neheqî li rewşenbîrên Kurdên Bakur nekim. Rexne li siyaseta Kurdî digirim ji ber ku ew ji bo Kurdî tiştek nakin. Kêm tişt dikin yani lê ez zanim bi xêra hin em bêjin rewşenbîran derî salên notî şûn de tir hezaran kitêb hatin nivîsandin kitêbên Kurdî eger ku tu wekî statîstîk bidî berhev kurmancî ew hatin berhevkirin hin şanogeriya Kurdî dikin gelek şano nivîsandin ez bi xwe wergerim ez wiya bêjim rêjeya bikaranîna Kurdî di gelek cihan da zêde heye keko Facebook jî êdî bi zimanê kurmancî xizmetî dide Viber jî dide Google Translate jî ew dide û gelek şirketên din belkî hûn nizanin etin Tirkiyeyê hin şirket jî hene bi Kurdî xizmet didin ez niha bêjim gelek acêb bimînin yani hin şirketên telekomünikasyonê carna bi Kurdî bikartînin çima ew têkoşîna salên dawî ye eger ku devlet rabû televizyona ava kirdi TRT'de kanalek ve ew ji ber têkoşîna rewşenbîrên Kurdan e têkoşîna Kurdan e encamên têkoşîna me ye lê divê em divir da nesekinin em bêtir bibin serî em bêtir ew bikin niha mahkemeyan de belê eger ku Kurdî tu ew bikî devlet naçar dimîne werger bibîne ez carna ji bo mahkemeyan jî ez bêjim ji min daxwastin dibêjin işte belgeyek heye tukarî wergerînê yan jî şirketin rêjeyê pir zêde ye ji Facebookê Google'ê bigire gelek şirketên mezin ên dinyayê hewl didin Kurdî bixin nav ez bêjim zimanê ku ew derfet ew dikin bêguman û me evekî standard jî ava kiriye yani êdî Kurdên ku 30 sal berê ez tê bira min 30 sal berê wexta ku ez çûm zanîngehê Kurdekî ji Colemergî û Kurdekî Girîdaxê û Kurdekî Rihayê ji hev fêm nedikir û ez jî Kurdekî Enqerê min ji wan fêm nedikir rastî lê belê niha wisa bûye erê em ji hev baştir fêm dikin vokabuleriya me ferengoka me firehtir bûye ne ku teng bûye û romanên gelek baş gelek serkeftî tê nivîsandin rastî dibêjim berê belkî 10-15 sal berê yek du nivîskarên me ên serkeftî hebûn ku em bêjin lê niha ne wisa ye niha heyran fiction jî dikarî roman bixwînî dîrokî jî dikarî romanan bixwînî niha gelek awayî romanên xweş hene kitêbên din ser em bêjin dîrokî heye gelek awayî û film jî hene yani lê bêguman ew encamên têkoşîna me ye divê em neheqî li nekin baş e lê divê em wekî yani dikarim bêjim rewşenbîrên Kurdên Bakur divê hinekî din organize bibin belkî medyaya civakî jî baştir bikarbînin û bi taybetî jî ji bo ez vê bêjim zimanê zikmakî heta ku bibe yani perwedeyiya bi zimanê zikmakî were nê danîn halê me xirab e ez vê bêjim lê wek Tirkî dibêjin yekê ku yetmez ama evet digotin ya ji bo dersên Kurdî bijarte divê em ya bêjin têrê nake lê berê em viya bikarbînin reforma heta ku em mafên perwerdeyiya bi zimanê zikmakî bi dest bixin ji bo ku rê li ber asîmîlasyonê bigirin ew pir muhîm e ji bo me Gelek spas mamoste te îro bi dilekî germ hatî cem me te agahdariyen gelek hêja dan me gelek mesaj tên ji me ra mesaj bi taybetî mesajî tên ser WhatsAppê ser Messengerê ez mala te ava tu îro hatî bûyî mîvana me tem neşkenandinî cemewer dibêjin gotinên te dawiyê çin em îdin bernamexe xelas bikinî gelek spas ji bo vê bernameyê bi rastî ez jî gelek kêfxweş bûm û çi dibêjin em hinek bi pirspêkên xwe rastî xwazî mirev dixwaze ku bêtir tiştên baş bike bêguman em xemxûrê zimanê Kurdî ne û xemxûrê zimanê Kurdî gelek tişt dikin hewl didin lê berê tena serê xwe çi mixabin ne bese divê siyaseta Kurdî jî ji bo vê bixebite bêtir giringî bide Kurdî eger Kurdî ji polê rabe nizanim belkî herkes bêje wekî İrlandî bin em ê heyîna xwe biparêzin İrlandî
Katolik bun, Britani Protestani bun, cihetiya oli dibe ku veki heyna xwe parast wana. Eğer ku zamanı mecbur biçe, hem ji Müslüman ne ji Müslüman dibe ku em bibin Türk, şu Türk dibin. Li başur Arap dibin, li rojlat em Fars dibin, û li vê derîcê em dibin Türk. Eğer ku em rê li ber wî nekirin, û hem wekî bêyî devletê, bêyî ku em ji devletê tişek dixwazin navxwe de wîya bikin û her wisa bêguman mafên zimanê zikmakî û mafê bikaranîna Kurdî li her derê. Em ya daxwaz bikin. Ew daxwazekî meşrû ye. Em dikarin vê daxwazê bibin her derê. û kes nikare vê daxwazê wek daxwazê terorîstî nîşan bide, wekî neyasayî nîşan bide. Ew yasayê ew daxwazekî gelek ew e. Divê em vê daxwazê herin her cî. Ew mafê me ye ji ber ku. Spas ji bo gudaran jî bi rastî yek bi yek min nekariye ez pirsên wan gudarî bixwînim û bersivê bidim. Eğer ku min tişek wisa ji nekir li min biborin. Lê bila mala wan ava spas ji bo vê bernameyê. Em jî ez bi navê Çarpêl Medya spas dikim tu hatî bernama me. Bi navê temaşevanan jî spas dikim. Mala tu ava herbijî. Temaşevanan ezîz em îro dîsa hatin dawiya bername xe. Bimînin dixweşiyê da hetanî bernameyeka din bi xatirê we şev baş.